Pirtûka xwendinê rûpel 57 ders 4 çe hevpeyvîn 2 te çi pijandiye? Dem baş dayı. Dem baş kurey min. Of dayı ez pir birçîme. Te ji bo firavînê çi pijandiye? Wey canê dayê min tirşika bi goşt û savar pijandiye. Dayı tu dizanî ez hez ji tirşikê nakim. Wey berxê min kabêja ji te re çi bipêjim? Masiyê biraştî. Masiyê biraştî nakurê min li malê masî nîne. Tu dikarî salete çekî. Saleteyekî tirş. Belê wê dikarim. Kurê min te têr xwar? Belê dayı min têr xwar. Pir xweş bû. Destê te sağ. Nûşî can be.